Çûka Kekopeko, Pepûk. Li malbatekê du zarok hebûn. Yek keçik, yek jî lawik bû. Diya wan miribû, bavê wan jî dêmarê anîbû ser wan. Lê belê ew dêmariya wan ji zarokan tew hez nedikir, pir zilm li wan dikir, nan nedida wan û tim dişiyandin çolê. Dem bihar hewa xweş bû. Li deştê tijî giya, pincar û kereng bûn. Zarok diçûn ber berx û golikan. Çûk û heywan tev kêf dikirin, jîndarên cîhanê tev dilşa bûn. Rojekê dêmariya zaroka tûrê dide zarokên sêvî dişîne deştê ku herin kerenga berhev bikin. Keçik û birayê xwe diherin kerenga. Keçik tûr dide birayê xwe bi xwe jî kerenga berhev dike. Lê tûrê wan qul bû û haya kesî jî pê tune bû. Keçik kerengan berhev dike, dide birayê xwe, bira jî davêje tûrê xwe. Dem diçe birayê keçikê dibêje, Heko, ez pir birçî bûme, ez kerengekî bixwim. Keçik dibêje, Na, na birayê min, wê diya me li me xe û nan nade me. Em kerengê xwe berhev kin û zû herin mal, li malê em ê nanê xwe bixwin. Birayê wî jî dibêje, Baş e, bira wer be. Keçik di dema berhevkirina kerengan de kerengekî sor dibîne, dibêje vî kerengî bira birayê min bixwe, ew birçî ye. Wî kerengî dide birayê xwe û dibêje, Birayê min, tê vî kerengî bixwe. Bira jî wî kerengî dixwe, keçik û bira kerengan berhev dikin, berhev dikin. Carekê keçik dibêje, Hele em li tûrê xwe mêze bikin, ka me çiqas berhev kiriye. Keçik li tûrê xwe mêze dike ku qet kerengek tune ye û li birayê xwe diqehere. Me hewqas kereng berhev kirin, ka qet tune ye, ma te giş xwarin, ka kereng? Bira jî şaş dibe, dibêje, Na heko welle min kereng nexwarin, ji xeynê kerenga sor. Keçik dibêje, Na, na te kereng giş xwarin, êdî êvar e ku em kerenga berhev kin, em nagihêjin malê. Gelek dem çûye ku em vala herin jî dêmariya me wê li me xe û nan nade me îşev. Keçik ji dêmariya xwe pir ditirse, gelek bi hêrs dibe ji birayê xwe re. Te kereng xwarinin, bê te wê kî bixwe? Bira jî, Na heko, min nexwariye, ma tu min bawer nakî? Lê ku te nexwariye ka kereng? Keçik pir diqehere, pir xemgîn û çavsorkî dibe, di carekî de planek xerab hat hişê wê, keçikê got, Ka zikê te biqelişînim û mêze bikim ku te xwariye yan nexwariye. Bira jî dibêje, Madem ku tu min înan nakê, bawer nakî, mêze bike. Xwişka lawik bi kêrê zikê birayê xwe diqelişîne û mêze dike, Erê, bê kerenga sor qet kerengekî tune ye. Bi hirs dibêje, Ka kereng, ka kereng? Lê kereng çi bûn? Li dora xwe digere û tê. Keçik bi tirs û şaş bûbû. Carek li tûrê xwe mêze dike ku tûrê wî qul e. Keçik poşman dibe û li serê xwe dixe ku çima ji birê xwe bawer nekiriye û birayê xwe kuştiye. Hewar û axîn dike û dibêje, Birawo, birawo, birawo. Keçik pir xemgîn dibe, digrî û bi ber birayê xwe dikeve, êdî tiştek ji destê wê nayê. Dibêje, Ya Rebî, Tu min bikî çûka keko peko ku bi ser çiya û daran bikevim û tim wiha bêjim, Keko peko kî kuşt, min kuşt, sewa çîkê, sewa tûrê kerenga. Dibe êvar keçik bê bira û bê kereng diçe malê. Ji bavê xwe re bi tirs bi kelgirî xwe davêje ber bavê xwe û dibêje, Bavo min birayê xwe kuştiye. Bav dibêje, Kuştina çi, keça min? Keçik digirî, hêsir ji çavê wên tên xwarê, li bavê xwe mêze dike, bav dibêje ka birayê te? Li ku ye, çima nehat malê? Keçik dibêje, bavo min birayê xwe kuştiye. Bav jî şaş dibe, bi qehr û hêrs. Çima, sewa çi te birayê xwe kuşt? Keçik dibêje, Min gelek kereng berev kirin. Paşê min tûr mêze kir ku yek jî tune ye. Min got belkî wî xwariye. Wî got min nexwariye jî min pê bawer nekir. Min bi kêrê zikê wî qelişand û mir. Bav dibêje, Te niha ji bo kerenga birayê xwe kuşt. Bav li keşka xwe diqehere û lê dixe, bav dibêje, Mirov ji bo kerenga ma birayê xwe dikuje. Keçik jî dibêje, Qey ku me kereng berhev nekira û neaniya malê, dê mariya me li me dixe û nan nadime. Bav bang jinka xwe dike û dibêje, Jinik, çima tu li zarokan dixî, dişîne kerenga û nan nade zarokan? Jinik dibêje, Keçik derewa dike. Min ji ku nan nedayî wan li zarokan xistiye. Ew bi xwe pev diçinin û îftira davêjin min. Keçik jî ji diya xwe re nawele son dixwim rast e. Çima ez derewan bikim? Tu nan nadi me û nahêlî jî em kerengan jî bixwin û dibêjî jî pir berhev bikin. Bav difikire û mêze dike ku jika xwe berde zarokên wî yên din wê perîşan be. Aliyek kurê wî mir, aliyek jî malbata xwe xerab bike wiha nabe. Di cihê xwe de disekine û her tiştî hewaleyê Xwedê dike. Dem êvar e, her kes bi xemgînî li cihê xwe hewiyaye. Keçik pir bi ber birayê xwe dikeve û jana kese ji bîra wî naçe, bêhna keşkê teng dibe, kelgirî û xwêdanek germ pê de tê. Kirasê wê dibe weka avê. Li cem malbata keşkê xwedeyê keşkê dike çûka kekopeko û difire diçe ser darê vedinije û dest pê dike. Keko, peko kî kuşt, min kuşt. Sewa çîkê, sewa tûrê kerenga. Dike û dixwîne. Bav û malbat tev şaş dimînin. Bav ewil ber bi keşka xwe dikeve, lê paşî jî dibêje bira wer be. Ji xwe re bû çûka keko peko û çû, belkî wer jê re xêrtir be. Keçik berê jî gotibû ya Rebî tu min biki çûka keko peko ku bi ser çol û çiyan bikevim û tûm wiha bêjim, Keko peko kî kuşt, min kuşt. Sewa çîkê, sewa tûrê kerenga. Ji wî bûyerê şûnda ew çûçika kekopeko li çiyan, li çolan û li ser daran tim dibêje û wer dixwîne.